Navê min Rozerîn Koşan e, em endamê Meclîsê Ehdas in, Komîtî Jin de kar dikin. Di bin hemleya ji bo ji Ocalan re azadî û ji pirsgirêka Kurd re çareserî dest bi vê hemleyê komkirina îmzayê bûye. Zaten demeke em di nav de ne, zêdetirî hefteyekê em ketine nav vê hemleyê de. Em derbasî mal bi mal dibin. Hemî civakê me û hemî jin û mêr giştî bi vê bi vê hemlê me re pir yanî gavnê îcabî davên. Miletî me pir bi rêberî xwe ve girêdayî ye, bi serokê xwe ve girêdayî ye. Li bendê hêviyekî ji bo azadiyê Rêber Apo ji ber vê jî tu derbasî nav civakê dibê, tu derbasî nav milet dibê hemî bi yanî bi eşqekê tevlî vê hemlê dibin. Ti carî milet tereddud nake li hemberî ji bo Rêber Apo çi dibe bila bibe. Ji ber vê jî tu dinirê yanî hêjmarekî pir xweş ji îmza me heya niha rakiriye û hîn hemlê me berdewam e zatîn em gund bi gund dikevin yê. Hinekî maye li pêşiyê me em ê wê jî temam bikin. Ji bo tedî demeke Rêbertî di zîndanê de ye 25 sal derbas kirin. Di qanûnê dinyayê hemiyê de jî kesekî ku 25 sal ji jiyanê xwe di zîndanê de derbas kir, yanî gor emrê wî gerek e derkeve ji zîndanê. Ev tişt jî zaten di di Tirkiyeyê de, di Îmraliyê de hemî qanûn û zagonên giştî pê yanî hatine binpêkirin û pê pêk nayê kirin. Ser vê esê jî me vê hemla çêkiriye. Em dixwazin vê hemlê, vê tewqîna rakin ji dewletên dibên ku em mafê însanan diparêzin, em mafê kesayeta diparêzin, însana diparêzin em jê re radikin ku bibînin rewşê Rêber Apo di Îmraliyê de çi di çi astê de ye. Yanî giştî astekê gerek e azad were berdan. Ê ewna jî zaten ev va tiştna derbas dikin, bin guhê xwe re derbas dikin. Me got jî yanî hemî qanûn Hemî zagon di Îmraliyê de binpê bîne. Her demekê tecrîdekî li ser zêdetir dikin di bin navê dîsîplînê de. Ê em jî em dibên em ê hem hem her wext her tim li kolana bin çi werê xwestin gi ji îmza de bê gi ji derketinê kolana qêrîn bê em azadiyê re berê xwe dixwazin em ê bikin. Em te bi rih û can bi rêberê xwe re ne û em ê her tim li kolana bin.